Diçin bajarê Qamişlo, Wecdî Derwîş Serokê Xwecehiya Rojavayî ENKS'ê li Qamişlo li gel min e. Pirsam li ser xwepêşandanên ku we rêk xistî li bajarê Qamişlo hin astengî ketin pêşiya we, ew astengî çi bûn û çawa xwepêşandana we we rêk xist? Berî giştî ez spasiya we dikim û em bejna xwe ditewînin ji xwişka Firînaz Xesrewî û ev şehîda wê xwîna xwe rijand ji bo kerameta xwe ne ji bo kerameta xwe tenê ji bo kerameta 40 milyon Kurd. Te hêjayê îro em Kurd li çi bajarê heye em pêşêdana bikin lê mixabin em derketin pêşêdanê Li bajarê Qamişlê bi ev xocayê Encûmanê Xocayî ê Qamişlê em derketin ê Encûmana Niştimana Kurdî em derketin me sûretê Qazî Mihemed hilda, sûretê şehîda Firênaz Xesrewî me hilda û me pêşindana xwe dewam kir lê mixabin ev asayîş tabi'ê PYD'ê hatin ki me ji hevdû bixwînin. Û fîşek berdan di nav milet de û me got belkî gerek alîkariya me bikirana, gerek ew jî îtîbar ew jî Kurd in, birayên me ne, lê mixabin xwestin ki me ji hevdû bela bikin. Çima xwestin we ji hevdû bela bikin mamoste? Belê. Belê ji ber çi? Bibore deng nayê min. Min got ji ber çi xwestin xwepêşandana we bela bikin û fîşek berdan. Ji ber wellahî em karin vê pirs ê wellah em kar ev xwestin me ji hevdû nexwestin ke em pêşandana xwe dewam bikin. Ev ev pirsa hanê gerek ji wan bibî yanî. Belê. Xortê me girtin, xortê me girtin, pênc xortê me girtin, berî we Udu Hey'a Istişarî a PDKS Ebdulxenî jî birin isticwab kirin, şixulê saetkê xortê me yî întîbar girtin û berdan. Ev pirs gerek ji wan bibe. Me ji wan re got, me got hûn Kurd in û em Kurd in. Û ev keçika Kurd îro şehîd ketî ber mil. Di ber kerameta miletê Kurd de ji ber ev destdirêjaya ke nîzamê melayî û nîzamê dîktatorî ê faşist li Îranê ne ji aneka de di dijî miletê Kurd de ji ji gava ke hikûmet hukm îstîlam kirî dijî dijminê Kurd de îdamata û îtîqalat û yanî ev jî ev keçika Kurd destdirêjayî bû. Lê kerameta xwe hafizan û kerameta miletê Kurd hafizan hêjayê em çi em miletê Kurd li kîja bajarê em rabin pêşindana bikin Belê. em nesekinin. Belê. Mamoste Asayîşa PYD'ê hin Belê. Li çi deverê heye bigên mafê xwe ji ber van enzîmê Belê mamoste. Ê faşist ê dijî miletê Kurd. Belê. Mamoste Asayîşa PYD'ê hin caran dibêje hicetekê datînê dibêje Ji ber ku ev xwepêşandan rêkxerên wan moletê ji me wernegirtine, bo wê qedexeya xwepêşandanan bikin. We ruxsetê wergirtibû yan na? Xwişka min ma ruxset ji vî tiştê divê. Ev kerametek ji bo kerameta kurdî xwîna xwe rijandiyî. Ev ruxset jê re nabê. Ruxset çima ji me tenê re divê? Çima ji xeyrî milet re, xeyrî qewmiyet derdikevin pêşindanan ruxset ji wan nabe? Lê ême em ke Kurd çima ruxset wê em ê ne bi hacetî ruxsetê ye. Gerek ew jî bihatana bi me re ev ruxset ji vî tiştê nabe. Kerametek kurdî ya vaya serbilindayêkê îro em serê xwe pê bilind bikin ew jî Leyla Qasim. Û xeyrî wê em serê xwe pê bilind bikin, ev ti ruxset ji vî tiştê nayê. Belê, yanî em, belê. Em xuyanî dikin ke ino em bi miletê xwe re ne. Ew jî kurd in. Em here ruxset lê ji bo çi bînin? Belê. Ew dibêjin ino em li vir rêve birin, em vê devera kurdî birêve dibin, xwe desthilat li wê derê dibînê. Ji bo wê hin Hin biryaran derxistibû yek jî ew ev ruxseta xwepêşandanan ku çênabê hin xwepêşandan derkevin ku muhlet wernegirtibin. Hûn ê Belê. Hûn ê çi bikin mamoste? Yanî derbarê van girtina helwêsta we wê çi bê beramber wê? Walla helwesta me em hêvî dikin ku ev tevdem karkî xweşik bike, şirîkatî ke. Bike, îtîfaqiya Dihokê bigihîne serî ge em pev re. Karekî bike ji vî miletê re, mafê vî miletê ji ber enzîmê diktator ê faşist em xelas kin, em destê xwe bi hev din, lê heta wilo be wallah em nagin tiba xwe û em ê tim bi dest bimînin. Wê ji ber ku dijmin dixwaze me perçe bike û gava em perçe bin em nagin mafê xwe, gerek em destê xwe bi destê hev xin û em ji vî miletê re karekî bikin. Belê. Belê. Belê mamoste Wecdî Derwîş Serokê Xwecihîya Anekesê ya Rojavayê Qamişlo ji Qamişloyê til gel me bûyî gelek spas.